Min jî gote Silêman ez hez nakim tu biçî. Ez dayikê min hez nakim. Gote dayê tu vî kelî min nebêje min. Ez hez dikim ez biçim. Min got dil diyar dibe ber çavê min hem şev û hem roj. Ji te memnûn im lê derdorê konê min negere û gaziyan neke û gulan nefiroş. Ji ber ku îro ez penaber im. Malekê Heba destê wê çi neba Silêman Heske yardim dabayê. Bo xoce gote ez diçim Kobanê. Gote ê çima Kobanê? Min jî gote tê çî çi Kobanê Silêman? Gote ana min yardim xirkiye, dayika min min yardim xirkiye. Ez dê bo biçûkê Kobanê bim, bo zarokê Kobanê bim, nav zarokan de. Akp êşî di rêkê ya nav bi dayî babêtan heme hatine kuştinê, dayî babêtan kuştine, zarok mane bê dayik, bê bab, bê dê çim qelem defter xirkin, ûncaqê destê biçîkan xirkin, gote dê bem nav biçîkê Kobanê, zarokê di Kobanê da keyfa wan biçîkan bê. Min jî gote Silêman ez hez nakim tu biçî. Ez dayikê min hez nakim. Gote dayê tu vî kelî min nebêje min. Ez hez dikim ez biçim. Geberê de Silêman derket. Nav xûcê di geberê de, nav geberê de Silêman derket çû saet pêncê êvarê. Xata xwe ji me xwest, malê de birayê xwe, xwîşkê xwe, xata xwe ji dayê babê xwe xwest. Silêman rêk çû bû spêda saet dehê da televizyonê Silêman şehîd kir. Min jî çi destê Silêman de nebû. Sîleh destê Silêman de nebû, Silêman bi kuştina kesê neçûbû, Silêman bi xerabiya kesê neçûbû. Silêman xoce bû, memûrê dewletê bû. Silêman Pirsûsê şehîd kir. Silêman negehe zarokê di Kobanê, biçî nav zarokê di Kobanê de. Yardima Silêman ma Pirsûsê. Sal. Eva 11 sal e Her rojê du danan têm sebî mezan. Ez li geberê digerim, deşta geberê digerim, ez Silêman nabînim, nav xocan de nabînim, nav şivîk û hevalê wî de nabînim. Cegê min î sot e, cegê min peritî. Ev rojê du danan ez têm, ew jî mezarê wî jî çêke, mezarê wî jî xerab ke. Min yan bela xwe ji min yên me jî navekin, min yên me jî dêsin. Me yên şehîdên me jî têsin, nahêlin şehîdên me mezarê xwe de jî bimînin. Heb heb neqilan mezarê Silêman Xoceyî xerab kirin. Çi destê Silêman de nebû. Kula min ew e, Silêman oncax dest oncaxa destê biçûkan destê Silêman de bû. Silêman şehîd kir. 11 sal e Silêmanî şehîd kirin gel 12 12 xwişk û birayê Silêman bûn. Ew jî xwişk û birayê Silêman bûn ew ê dike Silêman şehîd kirin. Ez hez nakim ku ew heme hate şehîd kirinê. Ev e 12 sal e jî ez ê dikem qêre, qêriya min çîtin guhê ça paçê di Kurdistanê. Ev e sala dehê ye ez jî qatîlê Silêman dixwazim. Hindî ez sax bim, hindî ez sax bim, xwîn bedena min hebît, ez ê gerim û ez ê li kem qîrim, ez qatîlê Silêman dixwazim. Ew gelek zulmê ser serê me dikin, zarokên me kwedan kujin, qetil dikin, gelek zulmê ser me dikin. Mala min şewita, keça min keça min çûbû Rûşovayê, keça min lê jî keça min jî şehîd kire. Du zarokên min şehîd kire. Ev ke ez dayikekê yaşlî rojê du danan ez têm sebî mezare ez dikem gaza Xwedê. Ez dikem gaza Xwedê. Ewan top û tang û teyarê dixwe hene me jî Xwedê xwe hey. Hatin mezarê kurê min xerab dike. Ma mezaran jî têsin ne em çîn em dava ezmanê xwe dikin. Em aşîtiyê dixwazîn. Em birayîniyê dixwazîn. Em hezbên em birayê tekîn em dê gelek robin rûnin ew he. Ew birayînê naxwazin, ew duşmanatiyê dixwazin. Ez edaletê dixwazim. Ez çûm mehkemê, ez çûm Enqerê mehkemê, ez çûm Îstenbul, ez çûm Hîlwanê. Ez çûm Hîlwanê min gote ez bextê sazî û hakimê dixwazim, ez edaletê dixwazim ka bo çi kurê min xwe qetil kiriye. Ew heftiyek bû qemerê Pirsûsê qemer ew hemû xerab kire. AKP destê hebû, Emniyeta Lorê destê hebû, hemiyan haşiyê ku di hebû. Ahmet Davutoglu hay jê bû, Ömer Aslan hay jê bû. Hemiyan xeber dabû yek di zarokê me feqîr û car sih û sê zarokê me lê qetil kir. Dilê me şewita. Hema hindî ez sax im jî ez ê hewan bînim, ez hewan bîtînim wan sih û siyan ne Silêman tenê. Ew hemû cagê min î bû hemiyanî sûte. Ew hemû gel Silêmanî qetil kir. Ez ê hewan bînim, ez her jî dawa qatîlê Silêman dikem. Bi tenê şehîdên Kurdan ewladên min in. Ma ya dikevî deste milê Kurdan Kurdî dike, ya dikevî ser milê dayikan dayikî dike. Me me pêngavekî jî avête ew çi nav, ew çi çi be çi nayê. Ew ya heta niha jî Kurd xew û îç xew rabûn. Ew niha neşên dayikekê yaşlî lê bînin. Çi lazim e em em hemiyê dîwan çîn û em dixwazin. Em edaletê dixwazin, em birayînê dixwazin, em bêjinê çi dibîtin, em axa wan jê naxwazin, em cihê wan jê naxwazin, em dawa ezmanê xwe dikin, dawa em jî Kurd jî cihekê rûnê xwe ye, em zanîn ezmanê me heye, em zanîn cihê me heye, axa xwe me ye. Nahêlin em rehet dista axa xwe jî rûnê xwe ye.